Li Bakurê gundwarê Helebê hêzên rejîmê navenda Efxan bi mûşekan topbaran kirin û hate diyarkirin ku hêzên rejîmê ev navend careke din kontrol kirin. Her wisa hîn jê derê meydanî ragîhandin ku firokeyên rejîmê texên Meadî, Salihîn û Qaterçî yên li bajêr bi hejmarek êrişîn asîmanî topbaran kirin û di encamê de bêtirî 11 welatiyên sivîl ku di nav wan de jin û zarok hebûn jiyana xwe ji dest dan û gelek ziyanên maddî li wan deveran çêbûn. Li aliyekî din li dêra Zorê hîn çalakvanan ragîhandin ku efserên rejîmê yên ku li bajarokê Herabiş û derdora balafirxaneya leşkerî bicih bûne, malbatên xwe bi firokeyên modêla Yûşin ve guhestin Şamê. Hevdem çeteyên Daişê texên Qusûr û Elcûra yên ku dibin kontrola hêzên rejîmê de bi mûşekên hawînan topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan bûn qurbanî. Ji aliyê xwe ve firokeyên rejîmê jî texên ku dibin kontrola Daişê de bi 10 êrişîn asîmanî armanc kirin û hate zanîn ku gelek ziyanên maddî li wan deveran çêbûn. Li Başûrê gundwarê Idlibê bajarê Kefersejnê û Mehembel rastî topbarana firokeyên rejîmê hatin û li gorî hîn çalakvanan ku 7 kesên sivîl di vê topbaranê de jiyana xwe ji dest dan. Di heman demê de topbarana firokeyên rejîmê giha bajarên Erîha, Muerret Neman û gundên Telselmo, Telisahin û derdora balafirxaneya Abuduhur. Her wisa hîn jê derê meydanî ragîhandin ku li derdora rêbendên girê Hemkî û Xetab şerekî demî di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de rûda. Li Rojavayê gundwarê Şamê hîn malperên rejîmê diyar kirin ku hêzên wê navçeya Tulûlul Himr xistin bin kontrola xwe de. Ji aliyê xwe ve artêşa Elhermûniya ku bi ser artêşa azad ve beriya du rojan ev navçe kontrol kiribû û ev agahî nefî kir. Di heman demê de firokeyên rejîmê ev navçe bi gelek êrişîn asîmanî armanc kirin da ku rê bidin hêzên xwe ku vê navçeyê vegerînin. Her wisa li gundê Heyderiyê Dirzî şer di navbera artêşa azad li aliyekî û leşker û şebîheyên rejîmê li aliyekî din qewimî bêgo encamên vê şerrî werin naskirin.